Welatî ji bo ajalên xwe xwedî bikin amedekariya demsala zivistanê dikin. Xwedî erdan û pale kayê didin hevdû û amedekariya firotîn û veşartina emê heywanan dikin. Karkerên ser erdan di nava kişt û kalan de bi tirpanê kayê didin berhevdû û dikin têlîsan. Pale dibêjin bi firotina kayê debara mala xwe û zarokên xwe dikin. Ev dora emrê min 40 sal e. Ev dora 15 salayên vî işî dikin ji bo heywancılıkê em kayê dikin. Em dadigrin, em dibin hêla Qerejdağ, em dibin hêla Mazîdağ, em digerin yanî li ku alîkarî çê dibin, ku me xwestin çê dibin, em jê kayê dibin ji bo zivistanê em hezarliqa xwe dikin û em vî işî dikin. Em perê xwe qezenc dikin, pê geçima xwe dikin, gedê xwe xwedî dikin. Yani sürekli vî işî ji vî işî. Kara zehmet mecbur karê bê zehmet em ê şer bikin. Pale dibin germaya pileya hewayê de di rojê de neh ton kayê kom dikin. Pale dibêjin karekî zehmet e. Di nava toz û kayê de dimînin lê mecbûrin ku vê karê jî bikin. Lewra him ji bo ku bikaribin heywanê xwe xwedî bikin, him jî alîkariya şivan û gevanan bikin divê ev kar bê kirin. Ez ji Gurcomê, Baxlî, Çinarê. Çend sal te yani kar him top dikin? 7 sal ez vê işî dikim. Karekî zor e, pir zor e. Hem serê sibê saet sîya de em tê. Normalde ez naşoxlim yani. İşçi dişoxile, barê me dadigir û em jî diherin. Em vala dikin tê. Em dibe Qerejdağ. Ku derê lazim bi em dibûra. Gundê Çinarê. Em ana kîlo 6 milyona difiroşe. Pale kayê dikin têlîsan, devê wan girê didin û bar dikin pîqapan û di embaran da muhefaza dikin. Piştî demekê din jî bi bajar û gund bi gund digerin û emê heywanan difiroşin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.